Belê, dîroka lêreya Sûrî. Me ji we re çi hazir kiriye, çi amade kiriye? Lêreya Sûrî kengî çêbûye, di çi merhele û pêvajoyan re derbas bûye, niha halê wê çi ye? Hûn ê şok bibin bi rastî, yanî hûn ê bibînin demekê ji deman bihayê qîmeta lêreya Sûrî ji frangên Fransî, ji pound, cinêh, ji dolar gelekî bilindtir bûye. Temaşe bikin. Sala yan jî Banka Sûriyê sala 1920an lêreya Sûrî derxist. Yanî lêreya Sûrî kengî derketiye sala 1920an Bankaya Sûrî ew lêre derxist. Wê demê her lêreyek bi çend frengên Fransî bû? Bi 20 frengên Fransî. Her lêreyekî Sûrî di sala 1920an de bi 20 frengên Fransî bû. Wê demê lêraya Sûrî hem hem li Sûrî hem jî li Libnanê kar pê dihate kirin. Piştre di sala 1924an de navê wê bankê bû Banka Sûrî û Libnanê. Wê demê jî li Sûrî û li Libnanê kar bi lêraya Sûrî dihate kirin. Sala 1937an lêraya Sûrî û Libnanî êdî ji hev cuda bûn, ji hev qut bûn. Lê li Sûriyê kar bi lêreya Lubnanî dihate kirin û li Lubnanê jî kar bi lêreya Sûrî dihate kirin. Kengî sala 1937 an. Sala 1939 jî navê Komara Erebî li ser lêreya Sûrî hate nivîsandin. Komara Erebî yan jî wê demê Banka Sûrî Lubnanî bû berî wê piştre ji hev cuda bûn, ji hev qut bûn. Lêre ji aliyê kê ve hate derxistin? Ji aliyê Wezareta Darayî ya Sûriyê ve dihate derxistin. Ew lêre logoya teyr li ser bû. Piştre jî niha jî pereyên hesin logoya teyr li ser e. Li aliyekî reqem e, li alî din jî teyr e. Li ti qîmet ji lêre ya Sûrî ya hesin re jî ji xwe hîç nemaye. Sala 1941ê piştî ku hêzên Fransî û Brîtanî dest danîn ser Sûrî, êdî lêre ya Sûrî bi cinêhên sterlînî ve hate girêdan, wê demê cinêhekî sterlînî bi çiqas lêreyên Sûrî bû? Bi 8.83 lêreyên Sûrî bû. Yanî bi 8 lêre û 83 firing. Hema wer bihesibînin. Piştî sala 1946an êdî wê demê hûn zanin Fransî ji Sûriyê derketin, wê demê nirxê frank daket. Her lêreyekî Sûrî bû bi çiqas frengên Frensî, ev xerîb e. Her lêreyekî Sûrî di sala 1946an de bû bi 54.35 frengên Frensî. Fransa wê demê ji Sûrî derketin di sala 1946an de binêrin her lêreyekî Sûrî bi çiqas frengên Frensî bûye. Hema hema bi 55 frengên Frensî bûye. Sala 1937an kar zêde bi dolarên Amerîkî hate kirin. Her dolarekî Amerîkî bi çiqasî bû? Bi 2.19 lêreyên Sûrî bû her dolarek ha. Kengî 1947an heta sala 1961an jî bi wî awahî ma. Yanî her dolarek bi du lêreyên Sûrî û 19 frengan bû. Sala 2011an ku belayeke mezin hate serî Sûrî. Belayeke mezin hem hate serê Sûrî, hem hate serê xelkê Sûrî, hem jî hate ser serê lêreya Sûrî. Sala 2011 û dizanit meha Adarê de şerê navxweyî li Sûrî dest pê kir heta vê vê roja ku ez niha vê vê saeta ku ji we re vê bultenê pêşkê pêşkêş dikim jî berdewam e. Sala 2011 her dolarekî Amerîkî bi çi qasî bû? Bi 47 lêreyên Sûrî bû. Hesab bikin ji xwe re. Sala 2012 her dolarekî Amerîkî bû bi 70 lêreyên Sûrî. Dawiya sala 2014 jî rewşa aborî ya Sûrî gelekî xerab bû. Her dolarek lêre êdî hêdî hûn dibînin. Hêdî hêdî lêreya Sûrî nirxê xwe qîmeta xwe wenda dike. Di 2014 de her lêreyekî her dolarekî Amerîkî bû bi 181 lêreyên Sûrî. Êdî rewşa lêreyê Sûrî her ku çû xerabtir bû. Cezayên Qeyser yên Amerîkî hatin ser Sûrî. Di cotmeha meha dehan sala 2017 de ji nişkê ve lêreyê Sûrî daket. Her dolarekî Amerîkî bû 502 lêreyên Sûrî. Bi vê jî nesekinî. Destpêka sala 2020an her dolarek bû bi 1015 lêreyên Sûrî. Bi vê jî nesekinî. Her ku çû lêre daket. Di hezêrana vê salê de, îsalê yanî, dolarek bû bi çi qasî? Bû bi 3000 lêreyên Sûrî. Hesab bikin ji xwe re. Bi wê jî nesekinî. Duh roja 11 meha danzdan 2022 her dolarekî Amerîkî 6000 lêreyên Sûrî derbas kir. Îro îro 12 meha danzdan 2022 her dolarekî Amerîkî bi 6200 lêreyên Sûrî.